Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Baran şewatan hesrên çavan jî cehennemê divemirîne. Her şiqas de heyama ku şewat bi şîddet bû de baran bi dada me de nehat, lêbelê dîsa barîna baranê encama xwe derxist holê. Helbet em midaxeleyê baranê nakin ku wê di kîjan wextî de û li ku derê bibare. Lêbelê we dîqet kir, baran beriya şewatên daristanê li ser dilê me, çav û qelbê me bariya. Lewra baran ji avê zêdetir rehmet e. Heta xelkê me wexta baran dibare, nabêjin baran dibare, dibêjin rehmet dibare. Ji bîr nekin, di navbera gotinên baran dibare û rehmet dibare de gelek ferq heye. Gelo hûn zanin, av hewtenê neşewatan, temamî agir û şewatan divemirîne. Ava ku em vedixwin, hewtenê tîbûna me nagire, herareta me jî wenda dike. Wexta herareta vücuda meriv radibe û meriv hema rabe dest li mêjê bigire, ew heraret û hêrsbûn jî tavilê wenda dibe. Meriv bi dest li mêjê aram û rehet dibe. Bi vî awayî belkî em bêhay bi sedan şewatên ku di vücuda me de ye ditefînin û em ê bivemirînin jî. Riya parastina ji şewat û agirê şeytan jî ev e ku em her tim dest li mêjê bigirin. Ka em werin ser hesrên çavan. Her çiqas miqdara hesrên çavan hindik be jî hesrên çavên ku ji çavên însanan dibarin bi qasî çilkê baranê tesîrdarin. Wexta tê gotin hesrên ji bo xweda dibare li wê derê bisekinin. Lewra însanekî ji xînê hesrên çavan tu tiştekî semîmiyên din nikare pêşkêş û diyariyê xweda bike. Tu tiş nikare bi qasî hesrên çavên ku li ciyekî tenha û tenê ji bo xweda dibare rehma xweda biforîne bibarîne. Yani hesrên ku li ciyê tenha dibare rehmeta xweda bi coş dike. Ji xwe hesrên ku bi semîmî tê barandin û rijandin tê bi mena îxlasê. Tê bi mena evdê bi îxlas ji qeyd û bend û zincîrên şeytanî xwe xelas kiriye û êdî hir û azad e. Em vê yekê jî ji ayatên Qur'ana Kerîm fêm dikin. û hewtenê hesrên samîmiyên çavan dikare agirê cehennemê bitefîne bivemirîne. Xweda hem cî warê me hem jî deşt û zozanên me bê baran û bê şilî nehêle. û ya herî muhîm jî çavên me bê hesir nehêle. Xweda çavên ku her tim hesrên semîmî ji bo xwe dibarîne têke nesîbê me. Em vê yekê ji bîr nekin. Çavê hişk û zuha ji deşt û çolên bê av û zuha bi tehlûkettir e. Hewcê ji çavên ku ji bo xweda hesir nabarînin û nagirî em xwe bispêrin xweda.